هجمارکا بالندرین پارێزگا دوک لە ئەمبەر ئاوایی پارێزگای خرڤەبوونەکە نەڕازیبوونی ئەنجامدا و یاداشتێکە ڕستەی پارێزگایە کرد لەسەر پرۆسێسا بەڵافکردن و ڕەوانەکردنە تەندەران ژالیە ڕێکخراوێن بیانیڤە و خواستن کو ئێدی هەمی پرۆژە بێنە پارێزگای و برەیە وان بێن بەڵافکردن یەک ji balêndaran jî dibêje tana hikûmetê çi ji bo me nekiriye û qerdar me ye lê ji bo hinekan bi durustî derbas dibe û em jî bi çavên zil berê xwe deynê. Proje dihênekirin parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê lazim e standardît wana dîfiyet parêzgeha bin. Gerek kompanî me tey evafî wan para ew proje tenfîz kirin evêt ew ê elan kin. İhtimale meşarî wa ji xwe master baye milyarekê bî 2 milyara kompanî me hey baye 100 milyara jî kar kirî belê ev merce me tey kompanî me hemî ev merce tey. Hemî tişota birinc heqê me. Bondeko jî dirist e, bondeko jî dirist e. Tu hûndî vê rob jî bondeko dirist ên mala xwe mezlûm jî hindekin û ên mesûl û mirivên mesûl bu wan dirist e. Wê dara boz bî bondeko jî bira ew tişt nîne hema meqdûrun. Ma jî bila berê xebdêne bira ma em çad jîn, ma em jî ne Kurdîn, ma jî aile nîne, ma ew tefkîra xwe nakin, hema bixwe bijîn me xwe ne, hema bixwe bijîn malgîrê jîn. Di emberda jî kargeriya parêzgeha Dog dibêje Tadgel her du aliyan nerînîn carên nikarin bêjin kî dirust e û kî nedurust e. Em wekû rêveberî û kargeriya parêzgeha Duhokê dêva daxwaziyê wal gel menazimatê rêxirawê yê ben çi diyet încuî ben yet alemî li verê gel rîna xwarê û gengeşekeyn û devrê me bara pitir dê dewrekê tewfîqî bî li navbeyna her du gada dewrekê qanûnî bî dê sehkeynê carê evvel layek wet bêjî divêtin em gel layê jî rîna xwarê kanî bîro bû çûnê to çine em neşên bêjin kî heqen kî ne heqe. Petir ji 800 belêndaran li parêzgeha Dokê lê hejmara wan belênderên etnaa da kar dikin kêmtir e ji 100 belêndaran. Efyek jî di demekê de kotana çendîn projeyên wan jî di nêva rêda mayne. Wekî ew dibêjin hikûmet qerdara wan ye û çendîn caran jî digel aliyên peywendîdar kom bûyne. Lê bi destên vala vegeriyayne. Abdusamet Rêkanî, NRT, Duhok.